17 18 salî bîm. Min ji wan deman min cigare dikêşa yên me jî ne yanî zanîn neşan min bigirin. Yanî her dûm we bîm bêhîn ser min sar dikirin ama neşan min bigirin. Şüphek hebî belî. Carekî erê wala ez çûme lalik guwê nebêje birakî min jî ketiye li dû min de min ha hinet ketin wala ez çûm min cigara xwe kêşa pişîn Kîjan cigare bû? Tu bîra tu? Silîm ya zirav hebî me me ya cigara şewana. Cigara me me. Erê wala. Me digotî cigara şewana. Erê xwedê me ew kêşa wala hat min dî gote min dilê çi dike min gote çi ne. Hew her çawan bêyîn wegêt hat min geriya min ji pakît weşandibî lê ye. Wala ew ser min geriya pakît peyda kir pişingî Dorek wiha peyda kir ew ez kirmen. Ewal guwê de temîz min qota xwe xwar. Guwê de jî. Nabe nabe ne mal de. Ne heywan meywan ji hebû vî Ne ne wê gayê çûbîne garanê. Xwe tek bû me tek tek bû me bî. Deng jî îzole kes derve ji nabî. Ne ne kesek nehat yanî wê saet jî nîro bî hat yanî direng jî nebî. Abê ewe ez ser min ket pê daran min da û he deh deqan xwe rehet kir, stresa xwe hemil ser me hûwêt. Pişên got em ê dîsa cigayê kêşeyê te bibînim. Du roj pişên dîsa ez eqil nebîm. Ama xwazim hingî dest jî berdaba. Ez pişman e diyît kêşe. Dê pişmaniya xwe resmî olara xwe bêje. Bêje qala. Wala ez pişman im.